Bi armanca vejandina rola sporê di nava saziyan de bi serpereştiya Saziya Tenduristiyê li navçeya Amûdê duh turnoveya futbolê ya saziyên navçeya Amûdê bi navê Şehîd Yusra Derwîş û Şehîd Dilsoz Hebîb yên ku li ser destê dewleta Tirk a dagirker şehîd bûne hate vekirin. Di nava turnoveyê de 13 tîmên saziyan cihê xwe digirin û dê 29 matçan bilîzin. Li gorî serpereştên turnoveyê dê lîstik li gorî grûpên bi rêve here, li gorî grûpan bi rêve here biborînin û dê heta heyvekê dewam bike. Serpereştê turnoveyê Elî Fêsel diyar kir ku armanc ji turnoveyê ew e ku peymanekê biborînin peyamekê bigihînin dijmin ku ew ê nikaribe vîna gel bi êrîşên hovane bişkînin. Bi mubadera saziya tenduristiyê me dewrîkê saziya li vê dikê li bajarê Amûdê li dar xist. 13 sazî tê de hatin hazirkirin. Ev dewriyaya li ser navê du şehîdan me li dar xist. Şehîd Dilsoz Hebîb û Şehîd Yusra Derwîş. Piştî hefteyekê dan û stendina û civînan yanî bi encam li serkeftî derbas bû. Îro wekî tu bêjî roja vekirina wê bû. Ew vekirin jî hinekî bi rengekî serkeftî derbas bû û maça yekê jî îro hat destpêkirin. Wê dora yanî 29 lîska wê berdewam bike yanî dora mehekê wê berdewam bike. Yanî dewrî bi vî rengî derbas dibe hemê ê saziyayî. Armancê çi ye hedef? Armancê yanî a yekê me got em bersiv bidin dijmin. Yanî her du şehîdê me ser destê dijminan şehîd ketin. Got xwestin qutandinekê di nabêna gel û wan saziyê wê rêveberiya xweser diçêke. Me got bersiva me yekê ji wan re GN û sazî û gel xwediyê hev in. Tim li kêleka hev in dikarin bersiva vî dijminî bidin yanî.